Li Lijneya Giştî ya Parlamentoya Tirkiyê gotûbêjên li ser budçeya sala 2026ê dest pê kirin. Di gel destpêkirina gotûbêjên budçeyê nerazîbûn jî li ser plana budçeyê zêde bûne. Yek ji nerazîbûna sereke li ser budçeya serbazî ye. Hikûmeta Tirkiyê plan dike ku sala 2026ê ji bo parastin û asayîşa navxweyî du trilyon û 155 milyar lîreyan wate 49 milyar dolaran terxan bike. Dem Partî jî dibêje bila ew pare ji bo xizmeta xelkî bê dabînkirin. Ya îro li pirsa Kurd ku bi rêyên demokratîk û çareser bibe bi pêvajoyekî aştî û civaka demokratîk heye. Ê dema ku pêvajoyekî bi demokratîkbûna Tirkiyeyê hebe, li Tirkiyeyê jî bi qeyranekê mazin heye, hewce ev budçe ji bo şer an ji bo polîtîkayên ewlehiyê neçe. Ji bo berjewendiyên welatiyên Tirkiye û yê Kurdistanê hewce bê bikaranîn. Hikûmeta Tirkiyê li gorî sala 2025ê di budçeya sala 2026ê de budçeya parastin û asayîşa navxweyî 34 ji sedî zêde kiriye. Dem Partî jî li hember vê yekê meş û mîtîngek encam da. Alîgirên Dem Partî amaje bi proseya çareseriyê dikin û dibêjin di demekê de ku aştî heye çima ewqas pare ji bo xercên serbazî tê dabînkirin. Daxwaziya me yekbûn e, daxwaziya me ked e, heq e. Em heqê xwe nikarî bistînî. Yani em bêkesî. Gelê Kurd bêkes e. Torê dimlî vaja. Ma yûrûş kewnê qandê barişî, qandê hepsî verdeyê, qandê nanî, qandê emeklîya. Emeklixey ma şitayna, qîm nêkena. Ez barişê dixwazim, ez heqê yaşliya emeklîyan dixwazim, heqê pîrekan dixwazim. Emeka me boşine neçî, ya we jî boşine neçît, heqê me ji de neme, em jî guneh in. Vêga halê hazir va bû çend me ez bê îş im, ez îş digerim û ez batmanê îş nabînim. Ez ji bona aîleya xwe naxwazim herim li derve jî bixebitim û li batmanê jî tu îşekî tune ye. Dem Partî heman demê di mijara mûçeya herî kêm ya bi bîme de jî pêşniyaza xwe diyar kir û xwest ku mûçe herî kêm 46,000 lîre be. Ew mûçe niha 22,104 lîre ye û pêşbînî tê kirin ku bibe derdora 27 yan 28,000 lîre. Di demekê de ku li Parlamentoya Tirkiyeyê gotûbêj li ser budçeya sala 2026ê li komîsyonê jî gotûbêj li ser mûçeya herî kêm ya bi bîme tên kirin, dem Partiyê daxwaz kir ku budçe zêdetir ji bo projeyê xizmetguzarî, perwerde û ji bo jiyana xelkî bête dabînkirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere. Li parêzgeha Amedê ya Bakurê Kurdistanê xanenişîn li dijî rewşa aborî mûçeyê kêm daketine kolanan nerazîbûn nîşan dan. Ema endamên şaxa Sendîka Xanenişînan Yekgirtî ya Amedê roja Şemiyê li yanî herêma Ofîsê ya navçeya Yenîşehirê kom bûn û li dijî rewşa aborî ya mûçeyê kêm jî daxuyanî dan. Mehmet Metîn Ekemen Li ser navê xanenişînan ragihand ku mûçeyê wan sal bi salê kêm dibe, li hemberî bihabûna jiyanê dihele. Di daxuyaniyê de rexne li amarê enflasyonê yên Saziya Amaran a Tirkiyê hatin girtin û ji bo xanenişînan daxwaza rêkeftina bi kom ya bi dewletê re hate kirin. Xanenişîn dibêjin bi mûçeyên niha ew nikarin pêwîstiyên xwe yên bingehîn dabîn bikin.